Li cîhanê bê şik û guman zimanê herî kevnare zimanê Sumer e bi taybetî nivîsa ku weke di dîrokê de weke nivîsa herî kevnar ji aliyê wan ve hatiye dîtin ku beriya 4000 salî ye. Li Rojavayê Kurdistanê jî niha jî ji bo êdî zanîna zimanê Sumerî hewldan tê kirin û cara yekemîn jî ev xebat li Zanîngeha Rojava tê meşandin. Nûçegana me Cûdî Elî û hevalê me yê kameravan Besam Xelef jî ev zimanê Sumerî bi çi awayî ye, çawa tê axaftin û şagirtên ku perwerdeya vê yekê dibînin di çi astê de ne şopandin û ji me re nûçeyek amade kirine, em lê temaşe bikin. Geş a sor. Tamam. Ê te ta saeta xweş. Tenê şeş xwendekar û mamosteyek li dora zimanê Somerî kom bûne. Ev dîmen ji fêrgeheke di Zanîngeha Rojava de ye. Xwendekarên Fakulteya Zanistên Civakî û Dîrokê fêrî zimanê Somerî dibin. Di hefteyekê de tenê rojekê waneya vî beşî dibin. Bi awayekî pispor ev xwendekar hevokan li ser depê dinivîsînin û şirove dikin. Sîlma Xîmîn Ronahî TV. Eveya hanê tercemayê ehle û sehle bi qenata Ronahî. Di destpêkê de em di pirrê zehmetiya derbas dibûn. Tevî yanî me digot zimanekî zimanekî yanî nû yê li ser me. Bes wê dawiyê li gorî yanî me hinekî xwe tê di pêş pêş xist. Mamoste hinekî li me hêsan kir. Kesê din ê xerîb didîtin dihatin cem me yanî digot hûn çilo ji vî zimanî hez dikin. Li cem me dafeek çêdibû me digot yanî Giş dixwazin vî zimanî nas bikin, em ê wî bixwînin. Ev materyal destpêka 2024 an di nava sîstema perwerdê ya zanîngehê de bi cih bû. Pênc ast û derdora 2500 sembolên wê hene. Her wiha sê qonaxên wê yên girîng hene, wêneyî, sembolî û kiteyî. Heya niha van xwendekaran sê ast bi dawî kirine. Mamoste Ehmed şanzdeh sal in zimanê Somerî xwendiye. Ew niha zanabûna xwe li van xwendekaran belav dike. Li Zanîngeha Rojava li ser van şeş xwendekara testekî nû rola xwe yî mezin girt û yanî ne bes tenê rol, encam da. Bingeha her ziman û her tiştê nûh aneka, nîvsandinê aneka vedigere Somer. Ji ber yekem milet û yekem cîh Somer ya dest bi nivîsandinê kir û awayekî pospor jî tê dişuxilîn. Asta xwendekara bi rastî ev her şeş heb bi erebî divê neqawî ne, hatin neqandin. Astekî zor baş e yanî. Zimanê Somer dişibe zimanên Zagros. Fêm kir taybetmendî girêdayî hev mîna lêker Somerî tê dawiya peyvê li Kurdî jî tê dawiya peyvê. Cara yekê ye xwendekarên Rojava li ser materyalê zimanê Somerî perwerde dibin. Somerî zimanekî kevnar e, bi kêmanî vedigere hezarsala çaremîn a berî zayînê ku ji aliyê Someran ve li başûrê Mezopotamya hatiye axaftin.